Bi rastî ez dixwazim em yanî fokusa me îşev li ser wê kuştina ku li Cindirêsê çêbûye li ser wê be ji ber wê yekê jî di destpêka bultenê de jî got min dema ku ez derbasî stûdyo bûm min got em ê girîngiyekê bidin wê. Newrozê ema her Newroz nêzik dibe belayên bi vî rengî têne serê xelkê me. Me dît yanî ev ne cara yekemîn e ku li Efrînê tiştekî wiha çêdibe mixabin sala derbasbûyî jî ji ber ku Kurdan çar xelkê me yê Kurd ji malbata pêşmerg şeva Newrozê agir vêxistibûn. Newrozê de xelk bi şev agir vêdixe. Tehemul nekiribûn wan erebên hawêr de êriş kiribûn çar kes ji malbatekê şehîd kiribûn. Nizanim hinek dibêjin ji wan kujeran qatîlan hatine girtin, hinek nehatine girtin, yên ku hatine girtin hukm standine, nestandine, ê nehatine girtin ku derê ne kesek nizane. Fewdayeke gelekî ecêb li wê Efrînê heye ji ber wê yekê tu nizanî destê kê di berîka kê de ye. Eger girêdan çêbû ez ê careke din biçim cem bavê Ehmed yê ku do hatibû kuştin, şehîdkirin. Çêbû çê nebû zehmet nebe xeberê bidin min. Baş e. Zehmet nebe elo kekê Xalid dengê min tê te. Şev baş. Şeva te jî xweş be, serê te sax be berî her tiştî. Rehmê rehma Xwedê li kurê te li Ehmed dibe. Tu çiqas êşiya ye, em jî bi qasî te êşiyane bi rastî li ser şehîdkirina wî, kuştina wî. Û Ehmed hat kuştin bidûn sebeb. Ehmed hat kuştin. طفلك طفلك جني وحشي كل إنسان حقوقها بحكمتي بحكمتها بإنسانتها بأحمد رنات كشتن هر إنسان كي كرد كشتن جرات مني تكرار دبي القوبي من أسباب القوبي أكيد أنا شو هذا خازن دانكي ما حكومة التركي جنان بفق إقليمي جنان سوري جنان حكومة بداري جنان ائتلاف جنان كذا مجرم ناب اعدام حكم اعدام بدن جاتن نگان سر تکسیونا بکن سر لبناتی کرد. برای Ehmed, bavê Ehmed, kî bû evê ku kurê te kuşt? Ji ku bû? Ji xelkî lojî bi derê ji pî hemê ye, ji ku derê ji pî hemê ye. Idlib. Bi tenê bû, bi tenê bû yan kesên din pê re hebûn? Em nizanin, em zanin bi tenekî bû. Lawkil çarşî diye gotî min bi mal gîne, a birî mal gotî bize ber. Xira dikî motorê yekê bifroşime te gotî ka binarim gotî min şel bi derê malê berê min di odakî de ye û derê mezreakî kes tê tune ye. Piyage ketîn der bi kêrê lê xistî û bi kêra bi ser ketî kuştiye wî parçe parçe kiriye û piştî wî jî rakirî çekirî bîrê. Çitil însanetiya va. Va çitil demîr e. Demîr qet tune. Va tiflî çûçik meriv û wehşiyê dikujê. Emrî xwe 20 emrî lê wek dew şeş salî neketî dew şeş sala. Wî kuştî emrî xwe ser 20 salî re ye. Ez wek din hewa dibê 20 zêdetirî 20 ye. Hmm. Te ew nas dikir berê ê ku kurê te kuştî. Ba me de şixulî. Ha. Muhakeme me şixul sekinand şer şixul sekinandî şixul siste me sekinandî ma bu adetê xwe bû di şixulî û berdida yanî ne careke. Aha. Û yani te dijmanî te nebû yani di çû dihat yani bêle nedike me nizan yani te te dijmanî be bi me re te nebû yani dijmanî hebe lê min mesela telefonê bike pê bikira ne çû bagan de. Li cem te çi kar dikir bavê Ehmed? Cem min firne heye, firnê nan. Firna te hebû? Erê. Baş e, kar tune bûye te gotî here mal yanî kar tune zêde tune te nikaribû pereyê bidî. Entîqam kir yanî heyf filanî. Çima kuşt? De zor de waye çi de teqrîrê xwe de li vir gotîn bavî te Bobî Ehmed. Ber vî mawekê ez rezîl kirime, ez şixul sekinandime. Va şorê dikê, teqrîrê xwe yî hikûmetê da. Lê ti mişkilet navbera te wî de tune bû yanî? Tune ne, tune ne, tiştek tune. Baş e, hatiye girtin yan ne evî qatîl? Hatiye girtin. Kesekî din pê re hatiye girtin yan ew bi tenê hatiye girtin? Tenê hatiye girtin haliyan. Malbetê revîne. Hûn ê mehkemê vekin yan çi? Xanima te min niha vîdeoya wê dengê wê bihîst dibêje baweriya me bi mehkeman tune. Hûn ê mehkemê vekin yan jî hûn ê çi bikin? Em kê mehkema kiç em kê vekin em ço venakin yani heqî me henda bibe. Em kê mehkema jî vekin bi heqî xwe jî bixwazin bi heqî xwe deyn kin. Va tifla xwînê wî her nameşil erdê bimîne. Banga we, daxwaza we ji partiyên siyasî yên Kurdî, ji Îtîlafê, ji ji Tirkiyê, ji hikûmeta mueqet li wê derê çi ye? Hûn ji wan çi dixwazin? Bangê me, bangê me em jê dixwazin van însana qesas kin. Hukmî îdamê bibandin ke xêrî wî cak din kes îşa neke. Bangê me bang ve hikûmetî te qal kirî giya dikim ji Tirkiyê, Îtîlafê, hikûmê muweqet ez dengê min derê giya. Dengê min ser giya. Em dixwazin vê mucrimna hukmî îdamê pêdin. Manê ke tekrar nekin ser ti kesî din. Belê. De Xwedê Xwedê sebrekê bide te birayê Xalid. Rehma Xwedê lê be careke din. Em bi êşa te re ne. Çi bêjin yani hêvî dikim ew aliyên ku te bang li wan kirî li dengê te guhdarî bikin û careke din kesek ranebe li wê derê kurdekî nede ber kêran û nekuje. Zor zor spas. Bedel qapî çîranî min e. Ne bi roj ez sal sal her mekî ba cerîmana tê kirin. Salî çûnî li malê peşmergo, sal mala me dê, salê tê malê kê ye kes nizanê. Mala te ava. Xalid Medê bavê Ehmed ji Cindirêsê.